Roja we bi xêr bê û tim di xêr û xweşiyê de bin. Hero em kê dondurmê pê şekir çêkin. 400 gram moze û 300 gram firêze me gî qutkirî berê û me kirî firêze. Û noka em kê di feromê xwe direkin. Û qaymaqê hazir jî qiştê di qutiya de. Hew jî me 300 gram kirê yên teqrîben sê qutine. Û em ê giya bi hev re bihêrin heta rind hûr dibin. Yani îşî di sê deqayê nepire. Ona ku hana hazir bî, em ê di qutîk neylukin, manê em kê di firêzekin çend saeto. Wek îşî di saeto bes yanê bi xwe sor e, bes me tişkî din bi cemide. Û tamê xwe pir xweş e, biceribînin. Û yanê ti zirar xwe tune ye, ê ku bi zirarê naxwazê konê wê qeymaqê jî mekinê, yanê hana toq nabe. Wekî din zoti fewakê yanê ti zirar xwe tune ye. Piştî di saeta me ji firêze derxist û em ê di saetine dixwe kin û hazir e ku em bixwin û saet pilconî we jî û ku we vîdeo ecûman ji me re like çêkin û eştîrok nekirî îştîrok kin. Û ekîd em kê dondurmê xwe tehm kin. Pir xweş bîya. Û saeta we xweş û tu bimînin di xêr û xweşiyê de û bay bay.